Bismillahirrahmanirrahim Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa li mêja Îdê bikin. Li mêja Îdê li gorî mezhebê Îmamê Şafiî suneteke gelekî bi xêr e yanî suneteke muekkede ye. Li gorî mezhebê Îmamê Henîfî wacib e. Li mêja her du eyda, li mêja Eyda Remezanê û li mêja Eyda Qurbanê du rik'et in. Suneta ku mho bi cum'et wa bikê û suneta ku mho li camiyê bikê. Ema li malê bi tenê jî mho karê bikê. Çi zilam bê, çi pîrek bê, çi zarok bê, çi kole bin karin li mêja eydê bikin. Li mêja eydê di rik'eta ewil de piştî ku miho niyeta xwe anî, miho heft tekbîra didê. Peyre miho Fatîhê dixwînê û peyre miho sûretekî dixwînê û miho ji nûka diçê rukû'ê, ji rukû'ê dirabê diçê secdê, peyre careke dî miho dirabê şipiya, di rik'eta duwa de miho pênc tekbîra didê, hê ji nûka miho Fatîha û sûret dixwînê. Wextê ku miho bi cum'et dikê, îmam yê Fatîha xwe û sûret eşkere xwênî û tekbîrê xwe jî bi dengê bilind yê dê. Ema cum'et yê ku li pey îmam limêj dikin, ew ê Fatîha xwe bi dizî xwênin, dengê xwe bilind nakin û sûret jî naxwênin. Û tekbîrê xwe jî yê bi dizî bide. Yanî dengê xwe hêdî kakin. Niha em ê çawa li mêj kin em ê nîşanî we bidin. Wextê ku miho bi cim'et li mêj bike miho wiha niyeta xwe lê ênî. Ez bi niyet im, dikim du rik'et li mêja suneta Îda Remezanê bi cim'et yan jî tebay îmam. Eda dikim Allahu Ekber niyeta xwe lê anî. Îmam yê gul pêş li mêj dikê ew ê niyeta xwe wiha înî. Yê bêje ez bi niyet im dikim du rik'et li mêja suneta Îda Remezanê bi îmamtî eda dikim Allahu Ekber. Piştî ku niyeta xwe anîn yê wecehto xwînin. Însanekî nizanibê wecehto bixwînê zerar tune ya. Piştî ku niyeta xwe anî û weceht û duasî xwend, di rekata ewil de heft tekbîr sunet in ku bidê. Yê bêjê Allahu Ekber û dîsî destê xwe halo destê rastê dênê ser yê çepê. Sunet e ku bi dizî wiha bêjê, Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Yanî yê heft tekbîre halo dê. Piştî ku heft tekbîrê xwe dan yê Fatîhe sûresî xwênê, piştî Fatîhe sûresî xwend yê di pey re sûretekê xwênê. Cemaet sadeca yê Fatîhe xwênê sûret naxwênê yê sûret li Îmam Hisênî. Û yê çine rukû'ê û ji rukû'ê rabin û yê çine secdê yê careke dî bê Allahu Ekber rabûne rik'eta di dua. Di rik'eta dua de berî ku Fatîhe sûresî werê xwendin pênc tekbîr sunet in ku werine dayîn. Yê bêje Allahu Ekber Suneta ku bi dizî dîsî bêjin, Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Allahu ekber dîsî Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe îllallah wellahu ekber yanî suneta pênc tekbîra dîsî bidin peyra îmam yê eşkera Fatîhe suresî xwênê û yê suretekê xwênê eşkera lê cemaet yê sadeca Fatîhê xwênê yê wê jî gizlî xwênê ne bi dengê bilind. Û yê pey re çine rukû'ê û ji rukû'ê rabin çine secdê û rabine qiyamê û yê çine secdê û yê tehiyata xwe xwênin û yê selam din li mêja wa eydê xilas dibê. Suneta piştî ku li mêja eydê kirin du xutbe jî werine daîn. Di xutba ewil de. Neh tekbîra miho didê di sêrî de û di xutba di dua de heft tekbîra miho didê. Suneta di Îda Remezanê de xutba Îda Remezanê de miho behsa fitra û xêra fitra bike û suneta di Îda Qurbanê de di xutba Îda Qurbanê de miho behsa dehiyê û xêra dehiyê bike. Yanî limêja îdê wiha tê kirin. Rikata ewil piştî ku mho niyeta xwe anî ji xeynî tekbîra îhramê ew tekbîra ku mho niyetê tênê mho dibê Allahu Ekber ji xeynî wê tekbîrê mho heft tekbîrê dî didê û di rikata duwa de wextê mho ji secdê rabû Tê wextê mho secdê dirabê mho dibê Allahu Ekber mho dirabê şipiya. Ji xeynî wê tekbîrê berî ku mho Fatihê bixwênê mho pênc tekbîrê dî didê û hê ji nûka mho Fatiha Fatihê dixwênê. Xuda Azze we Cella di niha de îda we teveka pîroz û mubarek bike. Xuda Azze we Cella rojê eyda bigerênê rojê yekîtiya misilmana û bigerênê sebebê rehmetê û bereketê li ser misilmana û Xuda Azze we Celle bi xêra va eyda bi bereketa va eyda miriyê me teveka efû bike bimêne di xêr û xweşiyê de xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.